Dumayê min divê îşaretê bide me ev gorîna mezin ku mentiqê de rû day prosê aştiyê. Em pir keyfxweş bin ku ev ê prosê dest pê kir. Wan bînîn vê carê prose zor bi rêk û pêkî dest pê kir. Çunkî milet û parleman û hemû hizb piştivanê dewletê ne. Lêre de ez pêwîst zanim spasiya cenabê Serokkomar Berêz Erdogan, dewleta Tirkiye, parlemanê Tirkiye û miletê Tirkiye bikim ku dergehê aştiyê vekir ku baştirîn derge û baştirîn xiyar e. Her wiha destxweşiyê li Berêz Ocalan dikim ku ew ji pêngavê erênî havêtin. Û lêre de min divê dibêjim em jî bi hemû quweta xwe piştîvanê di vê prosa aştiyê ne. Prosa aştiyê ne. We çi ji me bête xwestin û ji destê me bêt em dihazirîn û înşallah prose gete encamekî zorê baş.